Temaşevanên hêja silav li we bin. Delegeyeke ji Rojavayê Kurdistanê di seredaneke fermî de ji bo welatên Ewropî hene. Yek ji wêzgehên wan paytexta Yekêtiya Ewropa û dilê demokrasiyeta welatên endam di Yekêtiya Ewropa ku Perlemanê Yekêtiya Ewropa bûye. Ji xanimên diyar in evê delegeyê ku di nav raya giştî ya Kurdistanî û ya dinyayê jî de weke rûyekê siyaseta derve ya Kurdan dihête naskirin, xanima Îlham Ehmed e berpirsa desteya karûbarên derve yên Rêveberiya Xweser li cem me Rojavayê Kurdistanê li wê derê berî niha navê wê Bakur, Rojhelat, Bakurê Sûriyeyê bû. Îlham xanim ez gelek spasiya we dikim hûn li gel me ne. Çavê Kurda li ser rêkeftinê ye bi rastî. Ema hêdî hêdî nizîkî mehekê dibe hinekî aştî heye lê hîn jî xelk dudil e. Rewşa vê rêkeftinê hûn çawa dinirxînin? Ya rêkeftinê de hinek gavên erênî hatin avêtin. Dimeşe feqat hîn jî hîn ew henin. Yanê hîn mijarên ê ku zehmetî dide avakirin û pêwîstî bi diyaloga zêdetir heye ji bo ku bimeşe. Eva heye. Yanê mijar mesela beşek heye ê ku girêdayî herêmê va. Vana dest pê bûne. Mesele ê eskerî ye, yanê entegrasyon, tevlîbûna hêzê eskerî û yek jî ê ewlekariya hundir, hêzê ewlekariya hundir. Her wiha diyarkirina walî yanê muhafizê ê Hesekê. Evana hemû bi xalên nava peymanê de bûn. Dervî wê mijarê perwerdeyê zimanê dayikê werhasê yanê hinek xal hene wisa li herêmê meşiyane. Ema hene xalên ku girêdayî Şamê va hîn dest pê nebûne. Yanê mesela temsîla Kurda di rêvebiriya Şam de viya pêwîst e hebe yek ji wa xala ye. Du du mesela mijarê ê parleman e. Yanê hîn ev ya axaftin ser çênebûye. Mijarê esîra ye pêk. Yên her du aliya. Belê gereke esîr werin guhertin ev ya hîn pêk nehatiye. Her wiha penaber hîn venegeriyane yanê bi mijarêkê herî esasî yek esîr bû du du jî ê vegerê penabera bû. Van gava hîn pêk nehatine. Astengî henin yanê. Îlham xanim dîlên dîlên Kurda li cem desthilatê sedan e. Yên wan jî hene. Ê wan jî li cem me hene. Hûn dizanin kîjan dîl e, kîjan winda ye, kîjan kuştî ye, kîjan şehîd e yan yan na tenê windayî. Ne ne diyar e. Ne diyar e. Ne diyar e. Ne diyar e. Ji ber ku yanî di rewşekî de wisa girtin çêbûn. Hinek devera de şehîd ketin. Hinek devera de mesela girtin çêbû piştî wê yanî gumanê tasfiyekirinê çêbûne. Evaya hemî ew henin yanî ji bo wê jî hêjmar tam nayê diyarkirin yanî em nikarin derxînin hêjmar tam çiqas e. Nizîkî 48 gundên Kurdan li derdorên Kobaniyê xelkê wê aware bûyne. Li gor we kengî ew xelk dê vegerin ya pirsa aware ya koçberan? Duhînî û roja berî wê duhînî taybet civînek li Helebê pêk hat. Hinek hevalê me ê Kobanê û ên erkdar di vê meselê de. Li Helebê civînek çêbû, di wir de hinek nîqaş pêş ketin. Îro me neşopand bi rastî yanî îro normal gereke hinek pêşketin tê de çêbûbe. Erê, erê. Me neşopandiye em nizanin ka çêbûye çênebûye. Hêviya te heye ku rewşa Kobanê di demeke nizîk de baştir bibe. Hîn xelk behsa xwarinê dike, vexwarinê dike, dermana dike ku kêm digihine wa. Her çend Neteweyên Yekbûyî gotiye ku hinek alîkarî gihandine. Yanî here zehmetî gelek in. Mesela hîsarek hebû heye li ser herêmê. Derbasbûna maddên esasî heta rojên heta demekî jî elektrîk bû, av bû li ser Kobanê bi temamî qut bû. Ê ev ya gelek bandor kir li jiyana xelkê. Gava mawad jî nekevin yanî îley bi hesab û bi çerçeva alîkariya mirovî bikeviyê ev têrê nake yanî rewşê xirab dike tevî. Îlham xanim çima li gorî nerîna te ku te berpirsên Şamê ji Serokkomar bigire, ji Wezîrê Derve bigire, ji berpirsên Wezareta ya Berevaniyê jî bigire we dîtine çima Hesedê qebûl nakin grûpên din yên çekdar hatine qebûlkirin? Niha rola Tirkiyê di yan destê Tirkiyê di meseleyê Çi dibêjin biryarên ku li Sûrî tên girtin, Şamê tên girtin gelek heye. Û yani daxuyaniyê wan de jî her tim diyar bû. Tim gotin işte gere qesedê xwe hel bike. Divê çeka berde, dibe nizanim. Yani vî warî de gelek em dizanin dextek kirin li ser Şamê. Têkelî we tune ne bi Tirkiye re? Ku hûn vê pirsê li gel wan bidin bisin. Hene, me li gel wan jî axivîne. Ama yanî wana jî her çerçevakî ew de gotine yanî pêwîst e entegrasyon çê bibe lê entegrasyona ku dihat behskirin bi nezar wana îşte qesedê gerek temamî girêdayî ew ê bibe wezareta parastin û qesedê nemîne. Li gorî we divê Kurd bi şandeke bi delegeyeke yekgirtî êdî rêya Şamê bigire yan jî hîn gavên vê rêkeftinê mane hinek ji we divê ber bi pêş ve biçin pişt re delegeyeke yekgirtiya Kurdan hebe biçine Şamê? Niha şêwazek nû ji bo ji îtîfaqa Kurdî yanî fikirek wisa nêrînek wisa hatiye pêş. Ku lêvegerek çêbibe. Te dî konferans hat lidarxistin. Konferansê de gelek biryarên girîng hatin girtin. Desteyek li wir derket, heyet. Niha ji bo ku daha yanî bibe cihekî biryar lê derbikevin yan jî bên erêkirin, ew bizvirê bibe bibe lêveger. Wisa bibe daha zêde statûya wê baştir derdikeve pêş. Ji bo wê di çerçeva çûna Şamê de jî yanî hem daxwazên yan jî em bêjin biryarên ku di konferansê de hatine girtin ji bo ku vana li gel Şamê nîqaş bikin hem jî meseleyê madên ê ku di destûr de bi cî bibin çi ne prensîb in mafê Kurdan e li wir bê nîqaşkirin. Pirseke giring ya xelkê ye, zarokên wan di 14 salên derbasbûyî de li dibistan û zanîngehên Rojavayê Kurdistanê bi Kurdî xwendine. Ev pirsa ziman çi pê tê? Mersûmeke komarî heye, cumhurî heye, behsa mafê zimanê Kurdî dike, lê dawiyê de diyar dibe ku ev e tenê weke pirseke dilxwazane ye. Heftiyê du demjimêran, sê demjimêran, lê pirsa zimanê Kurdî û xwendinê ya salên derbasbûyî we nîqaş li gel rayedarên Şamê kiriye? Erê, me vaya nîqaş kir. Yanî di peymana 29 mehê de me li hev kir ku şahidên zaroka hemî werin erêkirin. Yanî ê ku ji 2011 heta 2025 yan 26 gereke werin erêkirin. Ya din ji bo ku perwerde bi zimanê dayikê were dîtin pêwîst e Wezareta Perwerdê li gel desteyên perwerdê ê herêmê nîqaş civînek çêbibe. Wezîr hatibû, Wezîrê Perwerdê hatibû Hesekê. Li wir jî nîqaşek çêbûbû. Bawer dikim yanê di vî warî de Pêwîst e encamek bi der bikeve. Ne rast e. Yanî vê mijarê perwerda bi zimanê dayikê hinekî yanî wek ew hesab wê mersûmê ku derketî wek zimanekî ecnebî hatiye hesêb. Yanî him îxtiyarî ye him jî du saeta ev ev ne rast in. Yanî zimanê kurdî zimanê miletê ê gelekî ê. Hûn bawer dikin di destûrê de cihê cihê wê bê kirin ku Êdî kurdî bibe zimanekî Pêwîst e bibe. perwerdê bi kêmatiyeke. Pêwîst e bibe erê. Pêwîst e bibe. Em têkoşîna vê dimeşînin. Belê. Du pirsê dawiyê yek in. Yek ji wan pirsa girêdayî petrol, sinor, balafirgeh ew dê çawa hêne bi rê ve birin. Bi taybetî li Qamişlo li wê derê balafirgehek heye, pirsa sinor heye, petrol li wê derê heye, samanên din yên li li jêr erdê hene ew bi hevbeşî têne birêvebirin yan dê radestî Şamê bihên kirin? Niha bi giştî ji bo parêzgeha Hesekê mîzaniyek tê diyarkirin. Ew mîzanî yanî taybetmendiya herêmê gerek li ber çavan re derbas bikin. Viya de jî nîqaşek ser çêbûye. Feqat ê ew ê yanî çi dibêjin serewat yanî Bele bele. Derfet. Bele saman. Bele serewat bele. Samanê heyî. Evana yanî bi şêwazekî li gor ew ê li gor madde wê ye. Mesela petrol merkezî ye. Hinek tiştên din belku hebin ji bo lokal. Herêmî dibe. Herêmî dibe. Yanî li gor newiyeta ew ê. Sînor merkezî ye feqet me gotî hêzê yanî xelkê herêmê wê nav wê hêzê de cî bigire. Balafirgeh jî wê car din xelkê herêmê wek muwezef yanî karmend wê li wê derê kar bikin. Lê ew bi xwe merkezî ye yanî. Dawî pirs, Eger Şamê daxwaziyên Kurdan ji bo otonomiyê, ji bo mafê ziman, ji bo pirsên din qebûl nekirin, çi alternatîfeke li ber Rojavayê Kurdistanê û li ber we heye? Ne vana mafên bingehîn in, nebe nabe. Dan û standina de em ê heyê berdewam bikin, tekoşîna xwe de em ê heyê berdewam bikin. Destûr de tekoşîneke pir giran wê bê meşandinê. Yanî ku heta ku êriş nebe meselê tekoşînê wê esas be. Êriş çêbû her miletek wê xwe biparêze yanî wek meselê êdî beramber qirkirinê helwesta me jî wê pir zelal be. Îlham xanim tu gelek westiyayî, me jî tu westandî, ez spasiya we dikim. Spas bo we jî. Temaşevanên hêja spas ji bo we jî.